سلاف جوره مهوان روپلا مامۆستا عەلی کۆلۆ و دەمێن وە بخێر و شاد بێ. ئەف دیمەنên ku hûn dibînin ji gundê Hedadin. Gundê Hedad dikeve li başûrê bajarokê Tirbispiyê bi 20 kîlometre. Gund di sala 1937 de hate avakirin û malbata Şêx İbrahîm Heqî yekem carîn li vir rawestibûn û avakirin. Zêdetir gelê wî gundî bi cotyarî û xwedîkirina acelan dijîn. Gund bi îdareya navçeya Tirkoçer tê girêdan. Malên di gund de derdora 83 malin. Gundê Hedad bi girê xwe yê bilind tê naskirin ku li ser wê de tirbêkal û bavên me hene. Li gundê Hedad aşek tê bikaranîn bo xizmeta gund û deverên nîzik û heta îro jî ew heye. Di sala 1943 de di desteya Şêx İbrahîm Heqî de yekem mizgeft li gund hate avakirin ku wê demê tenê mizgeft di herêmê de hebû. Di sala 1953 de yekem dibistana axî hate avakirin û di sala 1989 de dibistana çîmento hate çêkirin. Ev dibistan bû navenda girêng a perwerde û çandî ku ji wê derê sedan xwendekar derketin. Heta ku di gundê Hedad de xwendewarî pir zêde bû û zarokên gundê Hedad li her qada pêşesaziya xwe nîşandin. Lê di sala 2013 de gundê Hedad qezaya mezin û dijminek dijwar dît. Dema ku tayareke şer ya rejîma faşîst ya Esedê bombebar kir. Di wê bombaranê de dîmanê 10 kes ji gund şehîd bûn û 17 kes jî birîndar bûn. Ev qezaya û rewşa warî li welat hemûyî sedem bû ku gelek gel ji gundê Hedad derkevin bo bajar û ji derveyê welat ji ber ewlehiyê. Hê hinek malbat di gundê xwe de mane û bi berxwedan jiyana xwe berdewam dikin. Di dawiyê de em spasên mezin û rastiyên xwe pêşniyar dikin bo Mamostaya Elî Kolo ji bo hewildan û zanînên ku li ser dîroka gundan û bajarên Kurdî dixebite û wê dîroka kevên ya Kurdan xilas dike. Ji bo wî saxî û serkeftinên dirêj dixwazin.